Tirkiyê 40 penaberên din ên Sûrî bi riya deriyê Bab El Hewa dersînor kirin. Ew jî di bin navê vegera bi dilê xwe de Tirkiyê penaberên ku çend sal in li Tirkiyê kar dikirin ji welatê xwe derxist. Ew penaber bi riya Bab El Hewa derbasî Idlibê bûn. Ew parêzgeh jî min got di bin kontrola Cebhet Nusra de ye yan jî Heyet Tehrîr Şam eynî rêxistine. Tirkiyê di heştê meha derbasbûyî de jî 20 malbatên penaber derxistibûn dersînor kiribûn. Her gotin hate ser penaber û koçberên Sûrî ku li Tirkiyê dimînin, di demên dawî de zor û guvaşeke gelekî mezin li dijî penaberên Sûrî tê kirin. Yanî hem xelk, xelkê Tirkiyê hem jî hikûmet bi xwe edî naxwazin ew penaber û koçber li wir bimînin. Riyekê jê re dibînin, wan derdixin derve. Niha jî ew penaberên ku xwedî nasname ne, yanî xwedî nifûs in, li wê derê jê re dibêjin kîmlik, di nûkirina nasnameyên xwe de gelek zehmetiyan dibînin, yanî nikarin nû bikin. Ji ber vê yekê jî metirsî li ser wan heye ku meselen li derekê li ser rê bêne girtin, polîs cendirme wan bigirin, ji ber ku nifûsên wan dem di ser re derbas bûye, nehatiye nûkirin, bi milê wan bigirin û wan derxin dervayî Tirkiyê. Berpirsên komeleyên penaberan dibêjin, derxistina astengiyan li pêşiya nûkirina nasnameyan li hemberî penaberan weke guvaş û zexteke siyasî tê bikaranîn. Lê li aliyê din dema penaberên Sûrî li xalên kontrola polîsan meselen nasnameya nû nîşan nedin yan jî ji ber ku niha tiştekî din jî ez vê ji we re bêjim. Nabe ew koçber ji bajarê xwe derkeve biçe bajarekî din qedexe ye. Eger navê wan li wî bajarê nû meselen ji Îstanbulê diçe Eyntabê. Qeyda wî li Îstanbulê ye. Nabe li Eyntabê were dîtin. Eger li Eyntabê ew kes were girtin hem jî bi ser de nasnameya wî dem di ser re derbas bûbe wê polîs wî bigirin yan jî wê ferq nake wê çi bikin wana yekser di Bab el Ehwa re teslîmî Idlibê bikin. Mihemedê penaber ji Helebê ye û ev sê sal in ku li Stenbolê dijî. Her çiqas îqameya Mihemedê 24 salî li bajarê Manîsayê hatibe tomarkirin jî ew li Stenbolê kar dike. Ji ber ku hikûmeta Tirkiyê penaberên Sûrî bê rizaya wan li ser bajaran dabeş dike. Ew penaber jî ji bo dîtina derfetên kar neçarî berê xwe didin bajarên mezin. Ev yek jî ji bo penaberan hin zehmetiyan tîne. Lewra ji bo her kar û barên fermî lazim e penaber biçin wî bajarî. Fî ktir eşxas. Gelek kes hene nikarin îqamaya xwe nû bikin, ji ber ku Stenbol mezin e û hemû ji bo kar têne vir. Ne tenê Sûrî, ji hemû welatan têne Stenbolê ji bo kar. Carna kimlika wan li wilayeteke din e, ji ber vê yekê pirsgirêk ji wan re çêdibin. Penaber her du salan carekî nasnameyên xwe li wan bajaran nû dikin ku navnîşanên wan lê qeydkirî ne û her car pêwistî bi vegerandina wan bajaran û rêkarên zehmettir heye. Derbarê mijara nûkirina amarên penaberên Sûriyê ya parastina demkî, mixabin ku hilbijartinên serokayetiyê yên Tirkiyê, her wiha hevrikî û nakokiya di navbera partiyên siyasî de, çi di nava hikûmetê de bin yan jî di nava opozisyonê de, bandor li hebûna Sûriyan li Tirkiyê kiriye. Ev yek jî niha bandorê li ser mijara nûkirina amaran dike û ev yek jî niha mixabin girêdayî hinek astengiyên îdarî ye û hinek biryar in ku vê dawiyê ji rêvebiriya koçê derketine. Bêguman em dixwazin nû bikin lê ev yek niha hinekî zehmet bûye. Daxwaza hinek kaxezan dikin û zehmet e em bikaribin wan kaxezan ji Sûriyê bînin. Ji ber vê yekê pirsgirêk di nûkirinê de ji me re derdikevin. Li gorî Serokatiya Îdareya Koçberan a Tirkiyê, ji 12 Çileya 2023 û pê ve hejmara penaberên Sûrî ku li Tirkiyê di statuya parastina demkî de ne, sê milyon û 522 036 kes in. Plana hikûmeta Tirkiyê ya vegerandina yek milyon penaberên Sûrî bo welatê wan berdewam dike. Li gorî Wezareta Navxweyî ya wî welatî, Heta niha 539,332 penaberên Sûrî bi dilxwazî vegeriyane welatê xwe. Her wiha heta meha Mijdara 2022 duyan 223,881 Sûrî bûne hemwelatiyê Tirkiyê. Di demên dawî de li Tirkiyê zor û zext û tevdîrên li dijî penaberên Sûrî gihîştiye asteke bilind. Dema penaberek bêyî nasname bi an jî li bajarê ku lê qeydkirî nebe were tespîtkirin, ew êdî yekser ji bo navendên vegerandina penaberan tê şandin. Piraniya wan jî bêyî yasayî ji Tirkiyê tên dersînorkirin. Omer Sönmez, Rûdaw, Stenbol.